Heval ma tayni kar ra zaf hes kenî. Şaredariya qezaya Pilûrê berhemên zeviyên ku ji bo xwendekarên kêm derfet û hejaran çandibû kom dike. Şaredariya qezaya Pilûra Dêrsimê di meyê Nîsan û Gulanê de derdora 600 dekar ango donum eraziyên xezînê noq, lovî û pitate ango kartol çandibû. Gerek nara tepiya ma bigurîm. Nara tepiya ma fekoronê, telebonê ma yardım bikirîm. Red serê biwanê. Üniversitede, lisede serê red biwanê. Ma dest çi ama hên key. Ma wazîm ki tede Türkiye, Kuzey Kurdistan de tede berê. Her zade herkes is kar bikiro. Kutur yosa ma berber peyser sî. Ninge raver şim gerek peyser meşim êndî. Niha ev paleyên ku digel şaredarê Pilûrê Fatîh Maçol û Firîgê Nokan diçinin bi dilê xwe û bê pere dixebitin. Ji bo piştevaniya hejaran ji her derê ve Dêrsimî hatine bêhnvedana xwe ya salane bi paletiyê derbas dikin. Şaredar di ragihandina vê hevkariyê de spasiyên xwe pêşkêşî Rûdawê û çapemeniyê dike. Sura ku ma nîsanê gulanê dike ma hegay ramit sima wan çita dibê. Aslında emegê sima zaf o tabi. İnternet de, televizyon de ma nuha hegay ki vecay tedi herkes ma rê ma xeber dê ma vat key ki sima hegay çinit vendirê ma. Ma ki vendê ci. Ted ama ya İzmir ra amê. Avrupa Demokratik Halklar Konfederasyonu İza ra amê. Almanya ra amê. İstanbul ra, Dersim merkez ra, Xozat ra, her ca ra amê işte. Nêzo ez ki zaf keşi nas nêkon. Tayini nas ken ama tayini nas nêken işte. Piştî çinandina firîgên nokan merhaleya patozê dest pê dike. Piştre jî beşek tovên berheman li gundiyan tên belavkirin, dahata van berheman jî li hejar û xwendekarên kêmderfet tên belavkirin. Çinêm, erzêm patosu. Patos ra ki vet nafa işte dağıtmış kem. Hem öğrenciyanê ma oxutmuş kenê üniversite. He yê ki son üniversite. Belediye başkanı hên kerdo yani ma niyê ma niyê. Ev zêdetirî hefteyek e derdora 50 kes di van zeviyan de bê pere paletiyê dikin. Ji ber roj germ e danê esrê dest pê dikin heta êvarê jin, mêr, qîz û xort bi hev re dixebitin. Kam ke lê feqiranê ma de wazeno ke alîkarî bikero pêro bêrê û panc roj o her roze 50 nêjdî sed mordem îta de ênê gurînê. Ênê îta germ o tabî. Saet pancî ra tepîya ma şikîm îta de bigurîm heta san. Ne tenê ji navend û qezayên Dêrsimê, ji welatên Ewropayê, ji bajarên Tirkiyeyê yên wekî Stenbol û Îzmîrê jî tevlî vê paletiya kolektîf dibin. Ez Estemol ra ma. Ama îta havalanê milet îtayî rê yardım kena, dest erzena ci. Îta pêro her kes pêro pîya gurîno saba miletê xo. Zime Qıdıncıson ra ez Almanya ra mo. Ovacık Belediye Başkanı işte niya heş nöy tarlı ramıtınük. Ma ki ama işte cırı yardım kim. Yên li vir dixebitin û bi taybetî jî niştecihên Pilûrê ji van projeyên şaredariyê pir xweşhal in. Ma nîno kuçinên me na gönüllü vatandaş amo tede mordem xuy dost xuy ame ma nîno çinên me feqir fiqerer başkar ma barî kerd. Sedemê ku ev nimûneya çandiniya hevpar ewqas balê dikişîne dibe ku ji komunîzmê zêdetir bingeha xwe ji kultur û çandaya Kurdî ya hevkarî û alîkariya yek û du digire. Serkan Înce, navçeya Pilûra Dêrsimê.